Êvar baş, bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan Sat, bînerên bernameyê Êvara Badînan. Ev xweşhalî ve vecareka dî ji vanê me digel heyanî bo vej bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewayê rojane bernameyê Êvara Badînan. Pîviyayekî ku ava wate di vê xelekê de me bo destnîşan kirî bi te çiye razemendiya we we bişîn çendekî xizmeta hewayên berêz bikin. Berzan ev babetê me vê xelekê dê girê dawît bi rîniştinên Parlemanê Iraqê û dîsan ew biryarên li ser Kurda dihêne pesend kirin. Bo vê mebestê jî ev rabûne mêvandariya zor berêz Mihsin Osman endamê Civata Nûnerên Iraqê ji fraksiyona Kesek. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo êvara Badînan. Gelek spas bo te û bo bînera û silav. Zor spas. Helbet ev berêzan hîn jî dişên bi rêya wan jimarên ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyareke ha hev bidin gehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta li destpêkê eger em behs li domahî rêniştina Parlemanê Iraqê bikin ku di vê rêniştinê de çi biryar hatine pesendkirin? Belê, yanî em zanîn ku Parlemanê de roja sêşembê yanî yekem rûniştina parlemanî ku 12 vê mehê bû, wê di wê rûniştinê de wek ku hatiye plankirin, wekî hatiye çêkirin hem ji layê sunna ve hem ji layê şîa ve, yanî bi têkirayî yan jî yanî rêjeyeke gelek mezin ew bû hemûya deng dan ser hindê kir ku dijî referandûma Kurdistanê ne, her çend e yanî neke tu mafê mirovî lê binêrî an jî yê netewê têgirtî binê bilê binêrî mafê çarê xwenivîs mafê her miletekî ye û milet awayekî demokratî mafê xwe bixwazîtin. Kurdan jî bi sedan sal xebata xwe kirî mafê wan heqê we ye mafê we ye ku destnîşana çarenivîsê xwe bikin. Lê mixabin wekî çawa ala li Kerkûkê ji wextê xwe hatiye rakirin şîe bi sunne û hemû pêkhate ve dijî Kurdan rast in dijî rakirina elemî rast dikin. Heman tişt 12 vê mehê jî parlemanê Bexda Bi sunne û şîî pêkhatê dixwe dîve biryarek dijî hindê da ku em dijî referandûmê ne. Belê. Mamosta ger bijîn ku ev dijayetiyên şilayê Bexda ve hem şîe û sunne li dijî Kurda têne kirin, çend bîte pêngavek bo Kurda ku pitir kar û xizmetê bikin û pêngavên baştir bixwevêjin? Yanî ez bawer dikim heger mirov siyasetê wekî waqibîn tê bigehîtin, diviya ba Kurda ku piştî dewleta Iraqê sala 21 çêbû heta nûke, Kurda dibe pitir ji deh kesa Hikimraniya li Iraqê kirî ji Melikê Biçûk û heta têde Ebadî kesek nehatiye bo berjewendiya Kurda bi rawestîtin. Yanî kes nehatiye sedeqekê bide te me. Li ber hindê divêtin Kurda siyasetxwand ba û têgihişt ba ku em li hîviya hindê nînin ku Bexda dilovaniyekê bi me bed an Bexda sedeqekê bide te me. Hem li dazdehê heyvê û hem jî li çardehê heyvê ev li ser Doktor Necmedîn Kerîm hatiye kirin û Dadgeha Bilind hatiye kirin. Divêt ev yê çaverêkirî ba. Heke Kurd bêjin me nedizanî ew dê weken Mana wê ew e Kurd siyasetê tênagihin. Camêra dewleta Iraqê sala 21 heta nûke hemû çekê xwe dijî me yê bikarî nayê. Enfal û kêmiya komkujî çi çekê dî nemaye li dijî me bikarî nayê. Ew kes gazinda ji dijminê xwe naket. Xelk gazinda ji heval û dostê xwe diketin. Bexda çi biketin wekî dijmin ti reftarê digel me diket. Duhî û ev roj sibehî jî dê wisa bîtin. Berê tiştê giring bo me bo Kurda tiştê giring bo Kurda ew e nav malê xwe bikene êk, êk û du qebûl ken. Derdê me ew e, derdê me ne Bexda ye, an Enqere û Tehran. Belê. Mamosta hem bigire kêmiya baran kirin û Helebce û ev derdeserî hovatiyê hem ji layê Bexda ve bi serê Kurdan hatîne kirin. Tu dibînî ku ev e çi manayê digihînitin ku em gel Bexda berdewam bîn? Yanî çêbûna dewleta Iraqê sala 21 piştî ku şerê cîhanê û nemana împaratoriyeta Osmanî, çêbûna Iraqê bi xwe bi awayekî tendurist çênebû. Çunkî Dema dewleta modern çêbû di Ewropa de, di Peymana Aştiya Westfalya de 1648 wê rê biryara te dan gotî her netewek bîte dewletek. Lê piştî Şerê Cîhanê yê Yekem Ereb êk netewe bûne 22 dewlet. Çêbûna dewletên Erebî li ser mezheb û taîf û eşîreta çêbû û miletê diyê wekî Kurda wekî gel miletê vê deverê jîn ê xistine bin destê xwe bi zorî. Ji ber hindê çêbûna dewleta Iraqê çêbûneke falincî bûye. Çêbûneke tendurist nebûye ji ber hindê piştî sed sala em zivirîne xala destpêkê ya sifirê. Ber hindê Kurd divêt Kurda va 21 sal 26 sala da Kurda pitir kar kiriba bo yek qebûlkirinê kar kiriba ku civakbûna dewletê bête kirin, dam û dezgeh bêne bihêzkirin, nav malê xwe rêk bênin, ê ku du qebûl bikin, karî li ser jêrxan û serxan bikin, meselê di aborî ne kar ser kiriba ku dost û dijminê di me bêyî ku em dewletê bêjine xelkê dewletê çêkein, dost û dijmina em dîtban em ê dewletdariyê dikein. Lê mixabin yanî alozî li aliyê me jî heye, şaşî li aliyê me jî heye, xemsarî li layê me jî heye. Mamosta tu dibêjî ku van 26 salên borî de serkidatiya Kurdî weko pêdivî ku em bêjin xizmet nekiriye ku di bo rojeke hosa de ku em bêjin em dê pirseka niştîmanî azirînîn? Helbet Kurda li astê pêwîst xizmet nekiriye. Yanî em miletekê 40 milyonî bît, miletekê sedan sala xebatê biket û qurbaniyê bidetin û kedekê bidetin. Miletek bê heta nûke encamek nebîtin tu vêt ev milete miracaeta xwe biketin. Boçî miletê yekane ne dinyayê de ku em 40 milyon me dewlet nîne. Boçî mileteke em seda sala xebatê dikin û çi encam nînin. Ev e hewceyê lêvegeriyanê ye, hewceyê pêdaçûnê cidî ne. Em êdî divê ji wê nexweşiyê derkevîn. Hemî gava bêjîn xetayê Tirkan, xetayê Ereban, xetayê Farisan in. Ne, xetayê me ne. Ew dijminê me ne, cihê we diyar e, wazih e. Em zivirîne xwe xelel me dikirîne, em vegerîn, salê di bera nuke, salê di şêstê, not û êkê, bera hingî piştî hingî, me çi xeletî kirin, 74ê xelet bû dirist bû, salê di şêstê Kurda tevger çêkirin baş bû xirab bû, not û êkê Kurda serhildan kir baş bû xirab bû. Divêt em bên zankoyê me, beşê ulûmê siyasî, divêt lêkolîna ser bikin, panela ser bikin, danûstandina mizgirtina ser bikin, da em gehîne di bes şaşê xwe dubare bikin. Yanî Şêx Mehmûdî heta nuke Kurd her tim Di diyaloga de, di mufawazata de hem tişt rolekê baş nabînin. Her tim têne xapandin. Hem tim şerra de em zîrek în, lê di diyaloga ser mêze de em têne dorandin. Divêt em bên miracaetê bikeyn, aloziyêt me, xelelên me li kê ne? Heker em hemî gawe bêjin xetayê di Bexda ew dê ne, manayê me birîna xwe pêça, me birîna xwe derman nekir. Em hewcê hindê ne, kesek bê bi diristî yan grûpek yan zankoyek yan cihek bê di vekolinekê ser me biketin û destnîşana xalê di lawazê di karakterê mirovê Kurd biket. Boçî mirovê Kurd neşêt biryarê bidetin? Ev xala gelek giring in, çi cara jî direng nîne em bêjin dewletê çi dikin. Em du rojî dî çi dikin an du salê dî çi dikin, çi cara direng nîne. Ya direng ew e nav malî bî têk, ya direng ew e dam û dezgah bêne pêzkirin, ya direng ew e hikûmeta me bî têk, me du asayîş heye, me du pêşmerge heye, me du tişt heye. Yanî perleman me girt, me çi kir. Ev ev xwe bo dost û dostên me pêngaveka geşbîn nîne ku em dê karekê cidî keyn. Heke fi'len em keyn, Kurda ew qurbanî di Kurda dayîn deh dewleta dîne. Deh dewleta. Lê mixabin tiştê ser me giring e ku em ê ku du qebûl keyn û serkirdayetiya Kurd bila îtirafa te bikin ku tu şaş bûyne. Îtirafa te bikin şerê navxweyî de ev duberekî ye, girtina perlemanî, ev nûke gotara nûke du sê gotarek diêne pêşkêş kirin ser referandûmên dewletê. Ev hemî encamê hindê ye nav mala Kurd, nav nav maleka tendurist e. Navê nav malê de mirovê eqilmend, mirovê lojîkî, mirovê diplomasî, Mixabin li wî astî nînin ku ev rûkevên vê malê rêk bêxin. Belê. Mamosta ev demê nû ke Herêma Kurdistanê dê dadborî din ku em bêjin behs li pirseka niştîmanî tê kirin ew jî ku referandûm tu dibînî ku dê ew birînên cenabê te behs lê kiriyên Kurdan derman ketin yan ne? Yanî miletê Kurd çunkî miletekê hejar e hemî bi wateya peyvê hemî wara de miletekî hejar e. Xelkê me tê digihît ku dewlet encam e. Dewlet ne encam e. Dewlet rêk e. Xelkê xwe ji guzeriya xwe, aştiya xwe, azadiya xwe, demokratiya xwe êk qebûl kirin, jiyaneke bi tebawî, karînana qanûnê, dam û dezgeh. Heker em evro nekeyn, ev 26 sal e bû me nekirin. Yanî em sibehî dewletê çêkeyn, ma kompûtera dê format kê dê te baş kirin. Divêt em hêdî hêdî dest pê bikin. Dewlet proseseke proses e. Azadî proses e, demokratiyet proses e. Şerê aştiyê gelek zehmettir e şerê şerî. Di şerî de mirov înada xwe dirêjî. Lê di şerê aştiyê de em ê ku du qebîl bikin. Muşkila me ew şerê em neşê bikin. Em şê şerê aştiyê gelê ku du bikin, ê ku du qebûl bikin. Ji ber hindê heta nûke dirûşmê neteweyî û dewlet hindek dijin. Çi diêtin? Ev ji welatêkê nehatiye û ne mena êk dije ew xayîn e û ez gel im ez welat parêzim. Ne. Mena wê me kêşeke heye. Da em bên vê kêşê ser keyn, çareser keyn çunkî ew ê dij jî bîtin ev encam e. Encamê hinde şaşiyan e, encamê hinde zêdegaviyan e ku ew ê dij rawestîtin. Belê. Mamosta ev du sê gotarên li ser referandûmê têne pêşkêşkirin tu dibînî ku ev çend berjewendiya dijmin in ve taybet jî heke em behs li Iraqê bikin çend mifan ji va gotara dibînîtin. Yanî em dizanîn ku ev rike dinya dîgîtalî ye, bi rêka gelek kenalê tên ku mirov şêt ê ku du bibînîtin, mirov şêt ê ku du binyasîtin, mirov şêt destnîşana xalêt lawazê ê ku du biketin. Ber hindê ez bawer dikim yanî ew xalêt lawazê di mala şîî de em bînin, ew xalêt lawazê di mala sunnî de em bînîn, ew jî wek xalêt lawaz di nav me de dibînin. Çunkî em ê Heyy ala salat, em ê dijê ku diaxivîn televizyona de û xwepêşandana de û ciha de, yanî dost û dijminê me dibînin. Ber hindê pizra min, em Kurd hewceyê referandûmeke êkgirtina mala Kurdî ne, berî em referandûmekê bo xelkê dî bikeyn. Da em bêjine xelkê dî, bira sehkeynê em miletekîn, em demokratxwaz în, em ê ku di qebûl dikeyn, em miletekê vekirî ne, miletekê modêrn în, sehke dam û dezgehên me yê hikûmî dikin, sehke hemû layanê beşdarê hikûmetê ne, hemû la. Meselen coğrafya kesk û zer. Yek müdîr nahiyeyê ketiye li menteqa zer nîne. Yek müdîr nahiyeyê ket î partî menteqa zer nî. Yek kesk nîne. Mana wê ew e tu yê vekirî dibêjê xelkê xwe em ne êkî. Nav malê me ne encamê çi hatiye? Yani ji encamê hindê hatî em miletekî neyê modern nîn. Ev modernbûne civakbûn yani modernbûna civakê proseseke dirêj e ne dê projekê du roja yê te kirin. Divêtin serkirdayetiya Kurd ya hemû laya Êdî dest eqlê şikeftê berden, dest eqlê çiyayê berden, bênet medeniyet. Medeniyet çi tişt e medeniyet? Îtirafa te mirov kir mirovê xelet bît. Medeniyet ew e em ê ku du qebûl keyn. Heke em hemî wek ku du fikir bikeyn hema hizbek bes bû. Heke hemî wek ku du fikir bikeyn hema êk dîn bes bû. Bes madem gelek dîn hene û gelek eşret hene û gelek netewe hene û gelek boçûn hene, lazim e tu ew boçûna de em ê ku du qebûl bikeyn. Ev e hewcê çi ye? Hewcê hindê ye em pêl parasiyê xwe binîn, em cesaret keyn bêjin em xeletîn. Belê. Mamosta weko êkem pêngav bihête havitin bo çareserkirina van kêşên hemî cenabê te behs lê kirî çi bihête kirin ji layê serkirdetiya kurdî be? Yanî ena me te bi va durhê referandumê ka çi bête kirin çunkî wextekê direng e yan her tiştek bête kirin pê re nagehîtin. Bes meselen em li Îsraîl binêrin ku welatekê ne dûrî me ye 35 peymangehê heyên bo lêkolîna hemû biwareka de. Parleman dinyayê de mehedeke heye bo çêkirina kulturî bo perwerdekirina endam parlemana bi xwe jî. Ber hindê min kurd heke giringî bidene dam û dezgeha û kurd di her biwarekî de mala çêke. Meselen diviya kurdanî ke malek heba bes karê we girêdayî Bexda ba. Uca her fraksiyoneke ba li Hewlêrê ba hemû fraksiyon pêk ve ba hemû pêk yanî mala kurdî ba. Wextê li Bexda her kêşeke heba nav fraksiyonên kurdî gel parlemanê Iraqê de cihek heba peywendî pê hatba kirin. Yanî ne şert e partî gel layê xwe biaxivît êkî di gel layê xwe yekî di layê dî. Ne, ev e ne nîşanet hindin em vê dewletê çêkin. Ne nîşanet hindin em ku tu qebûl bikin. Ku wek cenab te amaje pê kirî ku partî gel layê xwe êkî di gel layê xwe biaxivît bata tu nabînî ku ev e jî Li Bexda jî şênbijîn êkrêziya navmala Kurdî nayête parastin an navbera nînerên Kurda de li Bexda de nakokî dirist dibin. Yanî heke tu berawirdî bikî di mabeyna Hewlêrê û Bexda de parlemanê Kurd, endamên parlemanê Kurd pitir êkgirtî ne ji nav mala Kurd vêrê. Ji ber hindê jî êkgirtina me sindê daye çunke em kêm în li Bexda. Weke em mirov waqî biaxivîtin yanî ne meqûl e êketî û partî sibehê şerî bikin û em Bexda êk bigîn an êk gel Goran an gel Yekgirtû şerî bikin û li Bexda êk bîtin. Yanî nabîte proseseke waqî. Çunke heker mesela nîştîmanî bîtin hûn ê li vê vêrê dest pê ku dibikin çunke vêrê bingeh e. Kurdistan bingeh lazim e nîştîman û şehîd û ev xebata duyê lazim e ew perçawê to bîtin. Parleman karekê qanûnî ye karekê çavdêrî yanî çav nav bazinekê de. Ber hindê karê siyasî, karê dî diplomasî, karê dî yê ku pêkvejiyanê divêt ew li Kurdistanê bête kirin. Em şên dengê Kurd gehîne wêrê di rêkê qanûnî re, em şên bergirî li wê li Kurda bikeyn, bes em neşên zixtî li hikûmeta Bexda bikin an ya Hewlêrê bikin. Lazim e hikûmeta Bexda û Hewlêrê pêk bikin, tenazulata bo yê ku dibikin û dûrtir sehkene çarenivîsê miletê Kurd û yê Iraqê jî. Mamosta halet çêbûne ku li demê serhildana nakokîya di navbera dolanên siyasî li Herêma Kurdistanê ku li Parlemanê Iraqê jî nakokî di navbera nûnerên Kurda de dirust bibin. Ser ev mesela berî hefteyekê de eval ku hemî endam parleman pêkve derketin ser mesela dijî referandûmê ya Necmedîn Kerîm. Bes pa du beyan hatine derêxistin. Beyanek Komal û Goran, beyanek jî layenê dî yanî Yeketî û Partî û Yekgirtû. Gelo hate xwendin yanî du beyan hatine xwendin bes derketina helwîsteya beramberî çunkî bo jî di parlemanî de parlemanî de rews wisa çû bû Kurd û Ereb. Ê nema bi hizbeke wana bi kutleke wana bi mezhebeke bû Kurd û Ereb êdî ew mesela Kurdayetî em ê wek kir ku Kurd hemû derketin lê du beyan hatine xwendin eger beyanek be baştir bû bes diyar e qedera me ew e ku li vêrê çawa neyêkin Ewropa lobiya me neyêke li Bexda jî perleman an jî gotara me heta hedekî neyêke. Mamosta ev gotarên vêknekirî ji mijin çi kar têkirinê li ser prosa siyasî li Herêma Kurdistanê dikin? Ê helbet yanî malek jî bîtin û eşîretek jî bîtin û bajarek jî bîtin çend nakokî hebin dê ew nakokî şor bîte xarê nav xelkekî de û dê tesîrê li projeyê îdarî ket, projeyê aborî ket, projeyê diplomasî ketin, li gotara me bû dost û duşminên me ketin. Heker miletê Kurd di vê parçê di va 26 sala de heke milet yanî gotareke êgirtî heba û karekî êgirtî kiriba, projeyê êgirtî harîkarîya ku dikiriba û tiştê me plan hatba kirin yanî tişt înat çênabît. Tişt dirûşma çênabît, tişt propaganda çênabîtin, em êdî bes e ku tu bixapînîn. Em lazim e êdî dewletbûn bi xapandinê nahête kirin, dewletbûn bi înadê nahête kirin. Dewlet proseseke qanûnî ye, proseseke medenî ye ku dam û dezgah qanûn rêka xwe dibînin. Lewa Jean Jacques Rousseau dibêjin her erdekî qanûn lê bîtin azadiya lê hey. Divêt hinde tişt bêne pêş, divêt ev rûke Kurd taybetî Yekîtî û Partî û Goran heta Yekgirtû jî ev e hindek hêzê dimazanin qaîdekî baş heye divê tenazilê bo yek dibikin. Nav gunda de şerek çêbî piştîngî pêk tên û jin û jinka denê ku du eyn nav malê xwe rek êq nebe. Divêt Kurd jî êdî pêngavekê pavên û çi asayîşê ketî li koyê bît ya partî li Hewlêrê bît û hêza heftê hebît û hêza heştê hebît û niza çi hebît û çi nebîtin. Ê ev e ev e kengî eqlekê dewletê dê me dewletê çêketin. Tu carê were eqlê dewletê di erdî de çêke. Were eqlê xwe bike eqlê dewletê. Paşkê were Iraq ev e sedsala dewlet e nebû dewlet. Çunkî xeleta ser xeletî a çêbûy. Em Kurd jî Heke çav Iraqê bikeyn, nûke dewlet Iraqê belaya bo xelkê û Sûriyê belaya bo xelkê û nav welatê Erebî de çunkî dewlet tu li Tirkiya binêre, li Îranê binêre, Îran an Tirkiya qîmeta wê gelek dinya de bilindtir e çi Ereb xwe ji Ereba kêmtir in wek nifûs. Bes çunkî wa here Tirkiya here Îranê ser hindê re hukmê wê zulmê diketin an diktatoriyê de hey bes dam û dezgehê tên. Me dam û dezgeh nîne, heke te dam û dezgeh nebin, bajêr çênabît. Bajêr çênebin, dewlet çênabît. Dewlet îdarekirina çend bajêr re ye, bajêr îdarekirina çend dam û dezgeha ye. Ê wextê em vê nekeyn, ê ma çê bît em ê ku di xwe pên di dewletê çikeyn yan propaganda bikeyn yan dirûşma çêkeyn. Bira dirûşm bo saetekê du roja baş in. Bes dewlet proseseka dirêj e, dewletê tehemil pê divêtin, dewletê kar pê divêtin, lê dîsa ne direng e. Kurd îro jî şên. Kurd ew xebata kurda kirî, ew nifûsa kurda hey, em deh dewlet jî bi me her kêm e. Bes em bes gazina dijminê xwe bikeyn. Xelk gazina ji dostê xwe diket, em vegerînin nav mala xwe û çi ca dereng nîne. Em siba dest pê bikeyn. Me pitir Kurdistanê, pitir ji 20 zankoyê li Kurdistanê tên. Hemî beşa beşê zanistê siyasî tên, hemû zankoya. Heta nika divêtim sedan konferans û panel hat bane kirin bo dewletê do xelk tê bî dewlet çi, xelk tê bî referandum çi ye. Kurd 100 sala xebatê bikin encam nebîtin divêt kar ser hat bikirin. Televizyonê panel çêbiba. Partiyê me berê ku dêt rawestyan. Partiyê me planek nîne, fe'lek nîne, red fe'la hey. E'lama me gotareka taybet nîne ya li hîvê ku dê televizyon çi bide ew hub bêjte he. Zankoyê me, mizgeftê me, miqeratê me, dairê me arastekirinek nîne berew netewebûn biçît. Arastekirinek nîne berew êgirtin biçîtin. Yani eket mizgeftê de agir barî. Û heker em bêjinê ruh û xwîn û filan can û em terayne ey serok tu di nav siyasetê de agirî barînî, tu di mizgeftê de agirî barînî, tu zankoyê de agirî barînî, tu daira mal agirê barînî. Êdî DAIŞ çêbît, êdî dijmin karê di nav me de çêbîtin. Em ezmûnê dinya wergirîn, ezmûnê Tirkiye wergirîn, Îranê wergirîn, welatê dî hemî welatê wergirîn ew serketî, İsraîl wergirîn, Tunis wergirîn. Seke Tunis, Erebî du dewlet in, hêmintirîn dewlet nav Ereba de Tunis e. Boçî Tunis, Tunis sala 67 bû dewleteke ulmanî sekular. Dewleta ulmanî hemû pêk ve kom kirin. Xelkekî dîndar û xelkê nedîndar azadiya xwe bin vê reşmalê ev ku dibêne dewleta Tunisî de dît. Bes erdê de nedît. Ê em çav hindeka bikeyn ev ê nêzîkî kulturê me. Heta Ewropa jî heke hindek xalê di hev beş hebin bo me ew rûket baş in dîsa em çên fayde şa bikeyn. Çimkî tarîx hemiya mirovayetiyê ye. Ezmûn hemiya mirovayetiyê ye. Heta ev zanistê heyên jî xwe demokratiyet û azadî jî tarîxa mirovatiyê ha çêkî. Ne girêdayî Ewropa an girêdayî vê re. Heger ew Asya ji me bilindtir jî bîtin, xalê di hev beşê de hên em ev rûkê îstîfade jî bikin. Belê. Mamosta ev dirûşmên nû ketine bilindkirina ev pirsa niştîmanî hatiye azirandin. Tu dibînî ku bilindkirina van dirûşman wekû cenabê te amaje pê kirî ku new eser de bir neke? Yanî dirûşm bo qonaxeke tarîxî gelek baş e. Yanî daîma neke em sehkeyînê di şoreşa de, şoreşa de rexne gelek nayêne kirin. Şoreşa de şe'r pêş dikevî, şoreşa de marşal pêş dikevîtin bo tu morala xelkî bilind bikey û her tim pêşmergehî pal dey û xelkî hêz bêxî û netirsînî û germ bikey û geşbîn bî digel wan. Bes hema şoreş xilas bû û tu hatî te îdare kir û hikûmet rê bir, divê tu eks bikey. Tu reşbîn bî û tu rexnê bikey. Tu rexnê bikey çimkî tu hêdê bikî li ser pêt xwe. Me meselen piştî noqtayekê heta nike me şoreşek û reformek îdare lê nekir. Îdara xwe siyasî dat, îdara xwe daîre dat, perlemanê xwe dat, ev hizbê xwe da. Em nehatin reformekê bikeyn. Yanî Saddam çû lê eqlê Saddamê may. Sîstem neçû. Bes kes hatine guherîn. Yanî eql û sîstem kêm zêde wekî xwe ma. Ji ber hindê dit em şoreşekê bikeyn ev eql û sîstemê hinde sala dijmin me nav me da çandî em hêdî hêdî wê eqlî vederkeyn weke dinyayeka diya modern hat. Nifşê nû na sehketê Kurda êketî çi kiriye an partî çi kiriye. Sehketê daxwazê tu evro çi ne. Dinyayeka dîgîtalî ye, dinya hemû bû êk gundek. Kurda nike modela netewe nemaye, modela welata may. Divêt Kurda va hinde sala bo welatî kar kiriba. Hem da Tirkmana razî keyn, hem da Ereba razî keyn, da Şebeka razî keyn, Mesîhiya û heta ev pêkhatê teyn. Lê me ser welat kar kir. Yanî madê 140 heke me wek welat kar kiriba, wek welat me kar kiriba, da nike kêmtir bît. Red fe'la ev ê ne Kurd, Kurdistanê jî. Da red fe'la ji ewro kêmtir bît. Bes me sewê kar nekir. Nike dinya bûye gundek. Em diştika yên dewletê çikeyn. Modela dewleta jî nemaye. Bes gel hindê jî da miletek bi xasî dewletê çêketin, heskê bila Sri Lanka bîtin, divêt mirov pişt bîtin, îrada miletekî, miletek dixwazî dewletê çêketin. Ev absat hiqûqên însan in ku miletekî vê dewleta xwe çêketin. Bes em bên dirûşma çêkeyn û pişt re nekeyn, em gunehekê şehîdê xwe dikeyn. Em gunehekê li xebata xwe dikeyn. Eger eger sibayê hat û ev referanduma hat paş êxistin bo demekî ku em bijîn demekî eger yê dirêj bît û eger yê kurt bît eger neyê diyar bîtin. Tu bêjî dê çi kar tê kirin ser takê Kurd ê te kirin? Yani ez bawer dikim heke miletekî bîrdang zakîre hebin û miletek bi xwe da biçite xarê ku notoyekî heta nuke ku desthilata Kurdî bi giştî ka çend soz dayîne xelkî. Û çend gotê xelkî Dihokê hene Hokê hene he û hemî gava di biharê de dewletê elan kên û bihar çûya dewlet çênebûye an Newrozê Dihokê hene henî û Newroz çûyne. Heker mileta miracaeta va tişta biketin divê çawa nav piştî şerê navxweyî serkidayetiya Kurd gotî ne xetayê di me bûn ez bawer dikim di vê rê de serkidayetiya Kurdî bi taybet jî Yeketî Partî divê daxwaza lêborînê xelkekî bikin yan jî çi nebîtin xelkekî tê bigehînin ka metirsiya referandûm bête kirin an nête kirdin çi ye? Yanî di wê meseleyê jî de rast e ev rûke bi rêka referandûmê Kurd careke di hemû dinyayê de di ragihandina hemû dinyayê de ya bûye reqem êk di manşetê dinyayê di ragihandinê de Kurd heke şareza bin, dûrbîn bin wek îstratejî sehkenê karteka baş e evro Kurd kar bînin. Yanî evro Kurd bo dinya derve jî ew tiştê li perlemanê Bexda hatine kirin û ew tiştê li dadgeha bilind hatine kirin Ew ê hindek em kurd nêzîkî yek kirîn. Xala yekem xala duyê bû dostêt me jî derê xist ka Bexda ça ser kete kurda. Da nebeşte kurda hîn neheq in, da Bexda bi xwe bînîtin, ev eqlê şovîniyê Bexda hey, mane em neşên gel vê eqlê bijîn, ev e sedsal em neşên gelêk bijîn, lazim e noqtayê bide danan, bes gel vê meselê jî divêt karê dewletê bête kirin. Karê dewletê yanî emelî nezarî bête kirin, xwezî êketî partî bera bera heft heşt heyva an bi sala, Nav malê xwe nêzîk êk kirba, asayîş nêzîk kirba êk, pêşmerge kirba êk, li vê rê dam û dezgehê di badînan êketî lê ba, yê tilayê dî partî lê ba, yekgirtûlanê dî lê ba, koktêleka bêhna dewletbûnê jê hat ba. Yanî dewletbûn ew e ku em pêk ve kar keyn. Heke herê gundê xwe kar ket ew e qebîlet in û îmarat in, memleket in. Heke qebîle û memleket bin zemanê wan nemaye. Em ê dibînin ku ev eqlê qebîlê û memleketî ev ê dewleta erebî û bihara erebî çi bi serê we hat. Bi ca heker em dê bûnewerekê mirî ji dayik înîn, bila ew bûnewerî mirî neyêtin. Bila em kar bikin bûnewerekê tendurist bêtin, zarokekê tendurist bêt ê ku dibêjine dewlet ne direng e jî. Dîsa ne direng e, bes em mecalî dayîne eql û mentiq. Em êdî dev ji atîfê û îhsasa berdayin. Atîfe û îhsasa mala miletê de wekî me a xirab kirî. Eql û mentiq rêka me dibînitin. Nîveka jiyana însanî plan in. Bila em plana danîn da ji plana xilas bin. Belê. Mamosta ku tu nabînî ku ev xalên girîng ên hemî cenabê te behs lê kirî ku Çê bînin ew hatibine ew xal hemî hatibine paşêxistin û piştî piştî hingî ku em dewleta Kurdî radigihînin piştî dewleta Kurdî te ragihandin ku ev xalên te behs kirî hemî di herêma Kurdistanê de bêne bicihînan. Yanî ez bawer dikim karakterê mirovî yanî proseseke berdewam e. Yanî 26 sala ka Kurda çi kiriye wekî CVyekî bo mirovî ew dê wekî CVyê te hesabkirin taybet bo Yeketî Partî ku du hizbên mezin û bi tir îdara kirî dê wek CVyê te hesabkirin dê xelk rêka wê re dewletê bîn ku ev ê dê çawa îdarê kin. Yanî wekî wekî meseleka zanistî çi mantiqek tê de nîne tu 26 sala de hikmekê baş nekey tu roja baş dewletê çi kî hikmekê baş bikey. Ev qet tiştekî wisa nebûye. Çunkî başî û xirabî prosesek e. Proseseka berdewam çî tu çî tu seh tu gehê qonaxekê tê tu baştir lê tê an xirabtir lê tê. Ji ber hindê em ne dê ku dê kudetayekê te kirin hema ekser dê mirov ji başiyê xirab bît an ji xirabiyê baş bîtin. Ji ber hindê ev e prosesek e divêtin kurd Baweriya min yanî baweriya min referandûm dê te baş xistin. Baweriya min çikî mirov eqlanî bîr biketin û mirov waqî bîr biketin. Ev givaştin li ser me hatiye kirin. Mixabin rolê me yê ev rûke wekî notoêkê û Saddamê lê hatî. Ka çi di Kuweytê de dinyayê hemiya gotê xwe vekêşa ji Kuweytê xwe nevekêşa. Nuke jî evê dinya evê taybet jî Bexda. Bexda gela îstiza me kir ya Necmeddîn ya parleman ya dadgehê wekir da Kurd înadê bikin bêjin illa dê keyn û da piştî hingî zarbekê bixwîn. Ji ber hindê me yê pal dan wekî notoyekê ka çawa Saddam hate tewrîdkirin di Kuwêtê de, ev dijminên me mixabin yê me jî berê wê qonaxê dibin. Mixabin em Kurd jî hind nav Kurd xwe jî dilê me di gelê ku di hindê saf nîne. Ewroke her parteka Kurdî zeîf bîtin ne ne di xizmeta vê qonaxê de ye. Yanî biçûktirîn hizba Kurdî nike lawaz bîtin, zarbe vê bikevîtin ne ne di xizmeta vê qonaxê de ye. Ne carê wextê wê ye. Carê wextê wê nîne em ê di belemekê em ê di avê de. Carê wextê wê nîne ev şê me tu bişê em bişê yekê dî. Carê wextê hindê ye em xwe bigihîne berderavî. Wextê em gihiştine berderavî hingî dê rewşeke dî peyda. Mamosta tu dibêjî eger sererayê van hemî guvaştinê têne kirin hem ji Iraqê û hem ji welatên dî ev ê li ser Herêma Kurdistanê tê kirin eger referandûm hat û hate encamdan tu pêşbîniya çi dikî? Yanî referandûm bête encamdan li gor ew tiştê ku têne belavkirin û têne gotin. Yanî heger çi nebîtin sinor me bêne girtin. Mawekê kêm jî da, çunkî xelkê me jî bû belbelê û taborê 50 ji nav me dayê hey belbelê biketin ku rewşekê çêketin. Yanî tewqîta referandûmê tewqîteke na dirist bû çunkî hem Hewlêr berew hilbijartina çîtin û hem Bexda berew hilbijartina çîtin. Ev vê hilbijartinê wekirî ku muzayeda serê ku dibêne kirin. Meselen Îtîfaqa Îstratejî wextî 21 ê hate kirin 2006 ê hingî de Mam Celal ser tenduristiya xwe bû ku wek Mesûd jî herwesa. Hingî Goran nebû, DAIŞ nebû, rewşa xelkê ya malî geleka baş bû. Heke hingî fetrekê piştî hingî kar kiriba, referandûm kiriba, heke embargoyek jî ser me ba, da çend sala kêşî. Mesela ev sê çar sal embargo ser me heye xwe. Bes xelkê heç goştê xwe xwar, heç goştê xwe xwar, êdî heçne ber deravê êdî û rewşa xelkî pîç pîçeyê berew mirinê çitin, rewşa xelkê aborîya têk çitin. Ji ber hindê ez bawer dikem yanî tewqîta referandûmê û tu heyva heft Yeketî û partî lan rû nexar û bijîn di heyva neh dewletê wan referandûmê çêken tu eqlanî bîr bikey tu mantiqî bîr bikey ji deyve dilînî dilînî xweş e bi rastî xweş e me dewleta xwe hebî tu alayê xwe hebîtin û tu her erdekê biçî tu jî wekî her miletekê dî heke tu şiwa baştir nebî şiwa xirabtirî me dewleta xwe hebîtin lê em hîvîdarîn em ezmûnê di xirabê di erebo dubare nekeyn ku bi lez dewletekê çêkeyn em hîvîdarim em dewletê di serê xwe de çêkeyn dilê xwe de çêkeyn di erdî de çêkeyn berî ku em ragihînîn an jî damezrîn. Belê. Mamosta eger em bêne ser ew biryarên Parlemana Iraqê ew biryarê şilayê wê ve têne dan û têne pesendkirin, carê van biryaran çi giringiyeke xwe bo Herêma Kurdistanê heye bi taybet vî demî de? Yanî em zanîn ne Herêma Kurdistanê û ne Bexda dî û distûrî bi rê ve naçîtin. Belê. Yanî ev tiştên em dikeyn hemû ne distûrî ne û ev tiştên Bexda jî diket hemû ne distûrî ne. Belê. Ber hindê ew meselen Şandina pêşmergeyê bo Kobanê bo me gelek xweş bû, tiştekî dilî min gelek xweş bû. Bes tu hesabê yekî ereb ke, dê bêjtin ev e eqlîmek e û yê teserrufa dewletekê dike te. Yan hatin û çûna serkirdê di me bo Enqere û bo Tehran, kê yanî pitir diçin Enqere û Tehran ku biçine Bexda. Ev e hemî ew xalinê di Bexda jî ku wextê em tu diyalogê digel dikey, bêjte me hîn wekî dewlet reftarê dikin û hîn bêne me para bidene me. Madem di her çine Tirkiye û çine Îranê bila ew para bidene me. Madem her dûv tesîra wan bila ew bidene me. Ji ber hindê Em Kurd eger hat û distûr jî em bi kar bînîn, dê di gelek xala de em jî lawazî dê zererê keyn. Çunkî ew tiştê em dikin ne distûrî ne. Yani gelek xala me ne distûrî ne çawa ew ne distûrî dikin. Ber hindê yanî Kurd êdî wê xewê de nenivîtin ku bêj di Bexda bi me hûke te hene an dê cîran bi me hûke ne. Noto êkê jî wextê ku noto duyê de federaliyet lê çêkirin û Tirkiye xwe aciz kir û Îranê kê xwe aciz kir. Bes çunkî proseseka berdewam hêdî hêdî bû eqlanî bû rewşa Iraqê ya zeîf bûy. Tirkiye gotin qebîl nakin alayê Kurdistanê li hudûdê jî bilind kin. Ket li Enqere hate bilind kin. Ber hindê heker em dewletê jî bikeyne emir waqe bes nav mala me êk bîtin. Ne êk bi dewletê çi kin êk bi dewletê çi nekin. Ne em bêjin êkî tu dengê xwe nedey tu xwe dengê xwe bidey welatparêzî. Ê hewe di formê de nivîsî belê nexêr. Ê pa ew nexêra çi kê dane bêjin nexêr. Û piştî wextê bi nexêr jî ew jî negerit xwe tenê. Ber hindê ez bawer dikem çi ca direng nîne. Kurd eqlanî û bi lêkolîn û dêrase ser dewletê kar ken û serê ku du kar ken. Me em berî her tiştekî me eqlê dewletê divên. Yanî berî çend sala televîzyoneke erebî çavpêkirde gel Mihemed Xatimî kir, gotê li Îranê gelek opozîsyon muariza heye. Ew jî kire kenî. Gotê dewlet yanî opozîsyon, em ne memleket û eşîretekî ku em opozîsyon qebîl nekin. Ê me perleman girt. Ê li Bexda hatin perleman dagir kir. Ê me ne Bexda û ne Hewlêrê, hêşta astê me ne dewlet û perleman. Yanî perleman, peyva perleman yanî diyalog. Ê ne li Hewlêrê diyalog tê kirin û ne li Bexda tê kirin nav mala Şîî û Sunnî de û ne nav mala Hewlêr Bexda tê kirin. Mana wê heç ku yekê em zor nîne qonaxekê. Mana wê em bo vê qonaxê hazir nebûyne yan jî me xwe hazir nekiriye. Heke ma perleman şer'îtirîn dam û dezgeha her welatekî ye. Bilindtirîn ew de her welatekî ye. Ê tu li Hewlêrê perlemanê digirî, ê tu li Bexda cemaetê Sadî perlemanê digirî. Ê bica ev eqlê wisa bît. û ev astê wisa bîtin. Tu çito bi dewlet çêkir? Tu dewleteke wekî Sûrî û Iraqê çêkir. Belê. Mamosta girtina parlemanê em bêjin weko karteka fişarê dijminê me bi kar tînin dijî Herêma Kurdistanê. Her xaleka lawaz hebîtin di nav me de her astekî bîtin dijminê me wekî me dibînin û bi kar tînin wekî çawa em bi kar tînin. Bes ez vê tiştekî dijî bêjim. Ser va xalê me behs kirî jî de hêşta mala Kurd gelek ji mala Sunnî û Şiî baştir e. Mala Kurd hêşta ê girtire ji mala Şiî û Sunnî. Em Hadî li Amrî bîn berî hefteyekê Got tiştek nema navê mala şiî bît. Pa sunnî çi ne rewşa gelek xirab e. Ber hindê ser bo Xalid em behs dikin jî bes kurd axivina ku hey dibêjin ew ê te dikenînî dijminê te ew te digirîn hevalê te ye. Em êdî bes medhetê ku dibikeyn. Te hew kire û te hew kire. Ne em rexneyê ku dibikeyn dewlet yanî rexne, îdare yanî rexne, hikûmet yanî rexne. Em rexneyê ku dinekeyn mana em ku dixapînî. Rast e. Belê mamosta eger delî vê bide min ez navberekê werbigirim. Belê berezan em diçîne navberekê û careka dî vegerîn bo nava stûdyo berdewamî dîne xeleka xwe ya evrûke digel me de bin. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbexweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. کوردستان چارەنووسی خۆی دیاری دەکات. کۆمسیۆنی باڵای سەربەخۆی هەڵبژاردن و ڕاپرسی. بله بەرزانە بەردەوامی لەسەر پێشکەشکردنا خەلەکە خۆی ئەڤرکێش بەرنامە هەوای ڕۆژانە بەرنامە ئێوارە بادینان مامۆستا گەرم بین لەسەر لادانا پارێزگاری کەرکوک بۆ هەڤین کوشلایە پەرلەمانی عێراق و پرانیا دەنگان هاتیە پەسەندکردن ئەڤ چەند پروسەکە یاسایی بوو. یعنی ئەم زانین ئەو ڕۆژە کو چاردەی مهێ ڕۆژە پێشەنبی دە هەمان ڕۆژێدا کتابەکەش ئەنجومەنی وەزیر عێراقی هاتی و دە هەمان ڕۆژێدا دەنگدان سەراتە کردن هەکە ئەم زبرینە قانون نەفت و غاز ئەوە ساڵانە نادێت پەرلەم پەرلەمانی داوید سەناکەتن یعنی تشتێکی پلانکری بوو تشتێکی پلانکری بوو هەم عەرەبە و هەم ینی عەرەبە گشتی سونە و شیعەت ئەو دی بوو تڤیا پتر ئیستیزا کوردا بکەن و تشتێکی نەقانونی بوو چ نەقانونی بوو چونکی وەختی بەری چەند ساڵان نجێفی هاتیە لادان ئەنجومەنی پارێزگایێ ئەو دەک قانونێک دەرێ بڕیارێک دەرێ قست و فرەکی رە پەرلەمانی گوت ئەم حەز کەین هوین ئیقالا مامۆستا ئەجدا وێ پرسیارێ جەنابت دەکەم کو ئەڤ پارێزگەهی بکەین پەرلەمانی دەنگدان سەر ئەوی دێ وا کرد نجێفی هاتە لادان یا پارێزگەها ئەوی دی کەرکوکی پشتێنگی پارێزگا کەرکوکی شمولی قانونا رقم 21 ناکەتن یا ساڵت یعنی هەفتت کەتن چونکە هەفتیش دەربەی وێ کو صلاحیەت پەرلەمانی بخو بن یعنی ئەنجومەنی ئەنجومەنی پەر محافظێ ئەو شتن ئەوی دێ چونکە ئەوە مراقبەی سەد کەتن ئەو شتن یعنی صلاحیەتش محافظ گیتن لێ ئەوان تڤیا استفاده کوردا بکەن و ئەوان دیسا ئەنیەتا خو بمە دەرێ خست کو ئەم ئەڤینە و ئەم چما بێتەوە قبول ناکەین بەس سەر وێ ڕامە دووبارە کەم ژی ئەوێ ئەم نزیک یەک کری ئەوێ بۆ دووست مەش دەرێ خست کو ئەڤە چۆ تعاملت گەل مەکەن بەر هەندێ لەوێت ئەم چاوەڕێ هەندێ نەبین بەغدا دێ سەدەقەکێ بمەکەتن ئان دێ بەغدا کارێکی باش بمەکەتن جامێرە هەموو چەکی خود ژیمەیە بکاری نۆی ئەم چاوەڕێ یعنی ئەم قەت دل چاوەڕێ بەغدا نەبین ئۆکەی سبحی بەغدا دێ جیرانە مەبیتن ئەنا بن ئەم تەجاوز سەر بەغدا بکەین ئەنا بژین کو ئەم تنێت حەقین و ئەو نەحەقین تشتێ وسانینە مەژی تێرە خوشاشیت هەین و زدەگاڤێت هەین ئەوەش مە پتر ژیت هەین بەر هەندێ ئەو تشتێ وا کری تشتێکی نەی قانونی بوو و نە ئەو ئیتفاقا سیاسی بوو کو هەر خاڵەکە بێت یا گشتی بیتن لازمە پشت پەردەی بێتە بەحس کردن بەری بێتە پەرلەمانی دا یعنی کە ئەم سەح کەینێت بێژن خاڵێکی دا طبعا ئەوە سەر ڕێکردنە ئاڵایە و بەرەندێک بەسەر ڕیفراندۆمەیە لێ ئەو بێژن مەسەلە گەندەلی هەیە ئەو ئەندام پەرلەمانت گەلمەوێت خەلکی بەسرا و باشووری عێراق جنوبیە یعنی بەسرا وێرانە وێران وەختێک ئێنە کوردستانی بێژن کوردستان بەهەشتە ئێ با کەسە گەندەلی بتن ئێ باشە شیعە کەس لگ هەوا ناژیتن نە نەتەوەکی دیل گەل هەواجی نە مەزهەبەکی دیل گەل هەواجیت ئێ والله بەحث کەن باژێرت جنوبی باژێرت خرابەنە دلی خەلپت کە دەگیر هند وەزع وای خرابە ئێ على الاقل کەرکوکی و بسیار پارێزگەها سەر هەندێ ژەرە کو ئەم ڕەخنە حکومەت و سەرکردایەتی و حزبێت خود کەین بەس گون نە مرۆڤ گەل بەغدا و حتا چتە خوارێ مقارنە بکەتن یعنی ڕەوشەمە گەلە گەلت توێ هێلێ دا سەد سەد ئەم شۆ باشترین بەس دیسا ئەو تشتێ هاتیە کردن ئەم ڤید گۆزەش بەغدا نەکەین بەغدا جامێرەش عێراقا چێ بووی حتا نوکە هەر تشتێ پێ چێ بووی مادی معنەوی گەلماوە کری بێ زبرمەوێ سەوی خاڵێ ڤە کە ئەم بۆ دچکەین ئەم دێ بخۆ چکەین ئەوە بمامە. بەلێ مامۆستا ئەم بێژن کو نەبوونا چ بەڵگەیەن دروست لەسەر پارێزگاری کەرکوکێ شلایێ ئەنجومەنێ پارێزگەهێ ڤە کو مژن ئەڤە کو دەتە ئەنجومەنێ پارێزگەهێ دەتە بەغدا هەتا بەغدا بشێترین شنێک لەسەر پارێزگاهێ کەرکوکێ ئەنجام دەدە تو دبینی کو ئەڤە کارێ پەرلەمانێ یان ژ کارێ ئەنجومەنێ پارێزگەهێ یە کو هندێک بەڵگە لەسەر پارێزگاری دەستنیشان کربان و دیار کربان و دەبانە پەرلەمانی هەتا کو جەلسەک سەر هەڵوا دانیشتن. یعنی مە گوت ئەڤە نە کارێکی عورفی بوو کۆ عورفت نە حتا گەت پەرلەمانی دا چوو و نە کارێکی قانونی ژی بوو و بەرا بەرا نوکە ژی دادگەها بلند گازی فەرهاد تەڵەبانی کرد بۆی سەرۆکی ئەنجومەنی سەر مەسەلە ئاڵای یعنی ئەم دیارین ئەم باش ئێکو تێت گەهین ئەم باش ئێکو دت خوینین ئەم زانین مەبەستەوەش مەسەلا محافظی یعنی پارێزگای کەرکوکی چ بوو ئەم زانین ئەو دژی ڕیفراندۆمێ چ بوو خاڵەکە دی کو بەلکە ڕاگەیاندنێن بەحس نەکرد بیتن هەندی پەرلەمان چ بووی حتا vê دقیقە ئەم تێدا هەمی گەوە یەکەم ڕونشتنا پەرلەمانی سێشەمێ دەست پێ بکەن ئەوێ جارێ چونکی دوشەمبێ 25 هەیوێ ڕۆژە ڕیفراندۆمەیە سەرۆکی پەرلەمانی گو لازمە دوشەمبێ ئەم ڕوی نەخوارێ معنای ئەوە لازمە ئەم یەکشەمبێش ڤێرێ بچین دا ئەندام پەرلەمانێت کورد ڕۆژە 25 هەیوێ ڤێرێ نەبن ئەڤە سێ ساڵ و نیڤە هەمی گەڤە سێشەمبێ یەکەم ڕۆژە پەرلەمان یەکەم بچینە دەوامی هەمی گەڤە سێشەمبێ بەس چونکی بە جارێ دوشەمبێ ڕۆژە دەنگدانە ڕیفراندۆمەیە سەرۆکی پەرلەمانی گوتی ئەم دێ بێ جارێ دوشەمبێ کۆمبۆنایکی ئانجی ڕۆشنایەکی کەین معنای چیە؟ Mana wê yê te pal detin. Mana wê dibêjte te ez te qebûl nakim. Mana wê hiceta te digirtin. Gelê Kurd miracaeta xwe bikin. Gelê Kurd yê dibêjine me me hîn nebên, yê dibêjine me hîn bi xêr biçin. Madem dibêjine me bi xêr biçin, okey. Di kerem ken, werin rû nexwarê gelê Kurd, rû nexwarê. Şert nîye em di rojê de referandumê an dawletê çêkeyn. Rêka vekirî ye. Rêka vekirî ye bi dehan salan û çend salan vekirî ye bila kar bête kirin. Eqlanî. Tu binêre lobiya Ermen. Lobiya Ermen da rolekê gelek mezin li Fransayê heye. Yê Tirka gelekê mezin li Almanyayê heye. Û Îsraîl hemî dinyayê heye. Kurda çi kiriye bo lobiya xwe? Pitir ji milyonekî Kurd ji derveyê tên. Heva çi kir bo lobiya xwe? Ku da tesîrê li wa par me endam parlemanê Kurdê tên, endamê partiyê Almanya û Ewropayê tên. Tu vê tu sewa kar kibî. Yani tu biçî gel qonsulekî li ber li Hewlêrê an li Bexda rûnê xwaran sefîrekî ew cê ji partiyekê hatî. Tu hema re gel partiya wî rûnê xwarê. Tu xelkê xwe lobiya xwe ji derve wekî Ermena û Tirka tu ser lobiya xwe çeke dost û dosta bime li wê rê peyda ke da sibehî piçek bête kirin manê ew part wê rê de tesîrê li parleman û li xîtaba siyasî dikin. Ê me kar tu wê rê jî de nekiriye, me kar di nav malê xwe de nekiriye, me kar jêr xan de nekiriye, me kar tu wê de nekiriye em bêjin ê dewletê çêkin. Êdî dewletê çêkin ser xêrê wî. Belê. Mamosta em bêjin ku ev şibh plana hatiye danan ku ji roja duşembê referandûm referandûm dê te encamdan digelen dê rêniştina parlemanê Iraqê jî kiriye di roja duşembê de bo hindê ku hîn vêrê nebin wekû parlemantar dê çima wqifekî wergirin yan dê amade li wê celse bin yan ne. Yanî heta nûke çi biryar nehatine dan bes têgihiştina min yek ji endamên parlemanê Kurdistanê naçîtin. Yanî em 65 endam parlemanîn û du sekê kotayê ten jî bes têgihiştina min heta ku ew ê ku dijî referandûmê jî têne kirin ez bawer nakim kes biçîtin. Çimkî bi rastî her kesekê biçîtin xiyaneteke neteweyî ye ji bilî hizba çimkî ew bûye kurd û ereb. Heke neba kurd û ereb belkî em gelek min tehefuzat gelek tiştayê teyên. Bes madem we kire kurd û ereb divêt em jî heke pisekê nezanin jî ji dijminê xwe fêr bîn ku em çi bikin. Rast e. Mamosta ladana parêzgerê Kerkûkê em bêjin ku di vî demî de ji layê Bexda ve ku tu dibêjî ew e ku karteka fişarê li ser Herêma Kurdistanê bi kar tînin yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî serkirdayetiya Kurd siyasiya Kurdî Agehdar ket ku ez her tiştekî ji destê min ez dikem ji bo hindê ku referandûm Herêma Kurdistanê nehête encamdan. Hemî gava diyalogê de her karteke hate bikarînin de tu li ser mêzeyê beramberî xwe lawaz bikey. Ez bawer im wekî tê te gotin jî ku va roja şandek biçîtin. Ev çûna şandeyeke biçîta Bexda nizam dikengî çît jî. Dê encamê tê gelek gelek baştir bin ji şanda bera nike çû. Çimkî bi rastî rewşa me weke Kurd û Ereb heke em wisa bi nav keyn, bi qonaxekê. Divêt an em şerî bikeyn yan em ser wa xalet nakok pêk bên. Yanî me hilbijarda sê nemaye. An şer e yan jî ew xalit nakok bêne çareserkirin. Diyar e mesela şer jî em bêjîn hem hebûna konsul û konsulê va dewleta li Hewlêrê, hem hebûna projeyê bazirganiyê di Ewropa an dewletê di dewr ber li vê deverê û hem pişt perdeyê hukimraniya Emrîka, paşkê Îran û paşkê Tirkiya. Ev hemî wê dene me ku karînana çekî hilbijareka geleka dûr e. Yanî şerê diyê tên, şerê diplomasiyê tên, fişarê tên, ambargo hey, çi çi hey. Bes mesela şer bête kirin geleka dûr e. Û şer bête kirin jî Saddam Husên hemî çekê dixwe bi karî nayê. Heşd Şebî an xêr Heşd Şebî çekekî wekî wan abî. Kurda jî ev rûke çekê giran jî hey û bo şerê de me şerê DAIŞ de dît ku rolê pêşmergehî çi bû. Ji ber hindê divêt em ji gefê Tirka û Ereba û Farisa netirsîn heke nav mala me yek bîn. Belê mamosta Kerem behsa la rolê hewe kin wekû nînerên Kurda li Bexda rolê hewe taybet azirandin yan jî serhildana pirsên niştîmanî de li Bexda çi ye? Em ez bawer dikim min gelek car li vî kenalî û kenalê din jî behs kiriye. Parleman karekê dariştina qanûnan e. Parleman kareke çavdêriya hikûmetê dike. Wextê em çavdêriya hikûmetê dikin helbet hikûmeta Bexda bî ne a Hewlêrê bîtin. Heta nûke ev salê derbas bûn mesela muwazene û 17 sedê û û dermala yan jî muxasesatê pêşmergeyê heta nûke bi temamiya derbas bûy. Lê hikûmeta Bexda û hikûmeta Hewlêrê pêk nekiriye. Ew ne karê me ye, ew karê siyasî ye, karê me yê qanûnî çavdêrî ye. Me karê xwe yê kirî. Belke em êk pirsiyarekê biket, bêjît hewe karê xwe kir û hewe muwazene derbas kir 2016 an 15 an 17 ê bes pare nehatin. Ev jî pirsiyareke meqûl e. Bes dê vegerîne ve 2004 heta nûke hesabat mabeyna Hewlêr û Bexda nehatîne kirin ku ew parê Herêmê wergirtî ji dahatê dixwe ew parê ji Bexda bo me hatîn. Ka em qerdarê di Bexdayê ne an Bexda qerdara me ye? Êdî evro an sibehî bîtin, dîwan reqabel malî ye. Hem li Hewlêr û hem Bexda. Dê ên rûn nexwarê ku kî qerdarê kê ye. Ew parê ku bûye qanûn û deng ser hatiye dan ku 17 sedê û dermalê pêşmergey nuke Iraq bû deyn. Kete deyn ser Iraqê. Heger hat û ne derbas biba, wekî hevdeh sedê û deng de nehatiba kirin, me hingî neşe ser bijne Iraqê deyndarê di me ne. Di wê xalê de bûme baş e. Heke wekû dî hibir ela were. Belê. Mamosta hûn wekû nînerên Kurdan e li Bexda lê li verê boçî li demê azirandina pirsekê yan jî danûstandinekê şand ji Herêma Kurdistanê seredana Bexda dikin. Aya eger her pirseke hate pêş şanda serdana Bexda kir, hûn wekû nînerên Kurda karê hewe li Bexda çi ye? Mixabin heta nûke, yanî eve sê sal û çendeke derbas bûn, hin dî şandek hatiye Bexda. Belê. Ya hizbî an ya hikûmî bîtin. Yek şand nehatiye. Gel endam perlemanê di Bexda rûn te xwarê, ku wê hatîne Bexda dê karekê wisa ken, hûn gel fraksiyonên cuda cuda hûn gel wa dijîn, hûn xelkê dinyasin, îlaqet hewê te hîn, ewa çi pêşniyar hene, çi xalêt lawaz hene, çi nuqte hene, mixabin heta nûke ev kare nehatiye kirin, mabeyna endam perlemanê di Bexda hemiya û mabeyna hikûmeta herêmê de. Ev e xalek. Xala duyê wextê ku ji danûsandin xilasî dibêt nayên gel me rûne xwe ka gel Bexda çi hate kirin, belkî em pireka ragihandinê dibînîn. Ew karê ku şandek tête Bexda, Ew karê ew ket ew ne karê perlemanî ye. Ew karê ket karekî siyasî yê tenfîzî ye. Karê me karekî qanûnî yê teşrîî ye. Karekî çavdêrî ye. Ew em neşînekî wî karê bikin. Çimkî em dê tu çarçoveyê de kar keyn evî ku ya perlemanî heyî. Ew dê wekî siyasî, wekî malê siyasî dê ên û dê ew mala siyasî ê te xwarê ne dê bû perlemana dê te xwarê dê bû hikûmetê tenfîzî yê tin. Hikûmeta tenfîzî jî Hewlêr û Bexda ye. Ji ber hindê karê me wa Eleqeteke gelek mezin pêk ve nîne, tenê ew e ku tiştek bête kirin bi Kurda baş nebîn, em helwêstekî wergirîn an mesela madê 140 e yan jî em bêjîn mesela muwazinê ye ku dengdan bête kirin û televîzyona axiftin û çêkirina peywendiya gel fraksiyonê dî lê mixabin mafê yanî babetê mafê çarenivîs hemû yek in. Yani çend dostêt me bin, em bijîn şîet baş in, sunet baş in, fraksiyona dewleta qanûna baş e, anafakiya baş e. Wextê bû meseleka çarenivîs hemû dibine yek. Berhendê ew karê heta nike me li Bexda kirî, heta vê eva parlemanî kirî, hemî zarbî sifrê kir. Bele. Mamosta em bijîn ku di van salên borî de ne wekî Herêma Kurdistanê ketiye di qeyra de ku karê hewe nebûye wekî nînerên Kurda li Bexda hîn daxwaza bûdcêş hikûmeta Bexda bikin bo Herêma Kurdistanê ku me dît jî dehan şand ji Herêma Kurdistanê bi ser mesela hinartina bûdcê û pesendkirina bûdcê seredana Bexda kiriye. Yanî ew karê em dikin, karê em dikin parlemanî de em şên gel desteya serokayetiya parlemanî ku sê kes in, yek kurd e û du ereb in, yek şinî yanî şîe û sunne. Em şên serwa fişarê bikin, givaştina bikin û em şên bêhna ev kare bihate kirin. Bes em neşên çîn gel ebadî bikin. An em neşên çîn gel wezîrekî bikin. Em şên gel ebadî bikin heke tiştekî neqanûnî biketin. An em şên gel wezîrekî bikin gendeliyek an şefafetek hebîtin taban ew jî heta radekî. Lê ev karê dî karekî siyasî ye. Karekî tenfîzî hikûmetan e. Berendê ne karê me ye ew. Belê. Mamosta eger ez piyareka cadê bigihînime cenabê te ku gelek xelkî çêdibîtin li dev min û li dev cenabê te bi xwe jî gazine ser nînerên Kurda li Bexda hebînin ku dibêjin rolekê baş nagirin. Aya ev e şeraziya xelkî di karê hewe de nîne yan jî bi heqîqet û waqî hîn karê xwe duristayî encam nadin? Yanî esna me te belkem karê me jî heta dawiyê neyê baş bîtin. Yanî me Ew karê ku meselen bijin sed sedî de wekî her karekê dî yanî wekî çawa ev karê têne kirin vara belkî em sed sed dena me tê dirist e bes ew karê ser me yanî wekî parleman û û wekî muwazine û wekî dermana pêşmergehî û wekî çêkirina peywendiyan û televîzyona de û red û red fe'l de kar gelek baş hatiye kirin. Ana me te yanî fûl bes gelek karê baş hatiye kirin. Bes tiştê dî Heta nûke siyaset me jî nizanin karê perlemanî çi. Siyaset me jî yanî gelek carat tê de meselen perleman peyva perleman yanî diyalog, hîwar. Belê. Em hîwarî nakin. Ne em Hewlêrê dikin, ne em Bexda dikin, ne em wêne xwe dikin. Em behsê perlemanî dikin. Siyaset Iraqî ev ku bêne siyaset muxadara me têgihiştî gelek baş. Televizyona diaxivin bijin mihaletê nekirin Iraqê teqsîm bikin bo federaliyeta. Her çend peyva federaliyet yanî îttîhad yanî girtin. Mana wê ew e Em misteleha û têgeha bi kar tînin bes em nizanin mana wê çi ye. Ber hindê ev xelkê bêjin meselen perlemanî karê xwe çi nekiriye. Ew çavê we meselen maaşta boç nayên, an boç teyînat nînin, an boç filan filan tişt nîne. Ew hemû ne karê me ne. Bes çimkî ne li Bexda ne li Hewlêrê peymangehek nîne bo çêkirina kulturê perlemanî û belavkirina kulturê perlemanî. Ez sibehê an tu dê çe perlemanî ka tu çi zanî tu dê wî key. Peymangehek ne te perwerde biketin û xelkî jî perwerde biketin. Ragihandina me jî pêrolîner rabûye xelkê tê bigehînîtin. Karê hikûmetê çi ye, karê perlemanê çi ye? Mesela ev rû kes li semînarekê jî bû. Gazinda ji serokê komarê hatine kirin. Ê ew tiştê serokê komarê ke wekî destûriyê diketin. Mesela serokê Almanya. Kes nizane navê serokê Almanya li vêrê. Kes nizane çi ye. Boçî? Çimkî hemî Merkel dibînin. Ê Merkel ne seroka Almanya ye, seroka wezîran e. Çimkî sîstemê me sîstemekê perlemanî ye. Serokê. Cumhuriyet tiştekî remzî ye. Ev ê Mam Celal dikir, şino xwe dikir. Şino xwe dikir, ne yê destûrî wê yê Mam Celal dikir. Ber hindê xelkê me nizanin meselen karê reîs cumhuriyet çi ye, nizanin karê perlemanê çi ye, nizanin karê hikûmetê çi ye. Meselen karê konsolê di me çi ye, sefîrê di me çi ye, wezîrê di me çi ye. Ev kulture me ne belav kir nav xelkê xwe de. Mamosta eger em bên boçûnên Iraqê bi giştî li ser pirsa referandomê werbigirîn. Got nûke de bêjin pêşbîniya çi ji Herêma Kurdistanê dikin ser pirsa referandomê yan jî çi rêkarên ew digirine ber ku eger hat û referandom hate encamdan yan bi giştî mewqifê Iraqê dê çi bînin beramber Herêma Kurdistanê? Yanî ez bawer dikim ev ê ku sînaryo bi Rojhilata Navîn çêkirîn û bi taybet Emrîka û Îran û Tirkiye jî heta raddekê Ku ewa vêtin Iraq kî ve biçîtin? Ewa divêt Rojhelata Navîn kî ve biçîtin? Plan û nexşe rêga bo Rojhelata Navîn çi ye? Eve dê rolekî bînîtin. Ya duyê dê rolek ew dî bînîtin ka Kurd hemî jî dêt êk deng bine ke hate kirin. Yanî kesek nîne an layenek nîne li piştê ve zarbê li Kurda bidetin. Heman tişt layê dijî hosta ye. Ber hindê yanî heker hat û Emrîka glûpêt kesk bo Iraqê hel kirin ku hemû çi nebît embargoyê rekê li me bigirît an Îran an Tirkiye rêka li me bigirîtin dê rewşa me alozek teban kevîte di nav de. Ez hîvîdar im negihîte wî astî. Bes piştî hingî em dewletê jî çêkên manê dê Bexda û Enqere û Tehran dê her cîranên me bin. Ber hindê bêtin em reftar wekî cîran gelo bikin. Ne reftar gel bikin ku dostê di me ne an heta dawiyê dijminê di me ne. Belku cîranê di me ne. Em reftarê wisa gel bikin. Wekû dîdîm te vêrê yanî Kurda çi girentî wergirtîne yanî serkêdayetiya Kurd wextê dibêjin em dê filan tarîxê referandomê keyn ser va denga hemiya re wê dibêjin em nedigelîn ewa hinde gerentî wergirtîne yan jî bi altîfe û dilînî dikin bi rastî min zanyarî ser nînin. Belê. Mamosta em bêjin eger hat û sibahê pirsa referandomê hate encamdan tu pêşbîniya çi ji Iraqê dikê ku dê fişarên zêdetir ser Herêma Kurdistanê dirust kin yan jî dê her ew fişare min ewên heta nûke dirust kirîn? Yanî Iraqê çekê xwe hemî dijî me yê bi kar îna. Mesela embargoya ve sê sala ser me te bi kar înan. Pêşmergehî ew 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 xwîna şehîdê di me day û ew rolê qehremanê pêşmergehî dîtî li şerê DAIŞ da ser hindê ra ew fermanberê bin destê DAIŞ da hikûmeta Iraqê mûçê te dayê lê ew pêşmergehê evê şerê DAIŞ diketin û bergiriyê ji Iraqê bi giştî jî diketin û li Kurdistanê diketin mixabin mûçê te hatine birîn. Yanî tu bêt Kurda zîka zanîba Zîko zanîba ka Bexdad çi ye. Ji 2003 heta nûke divê di Kurda bera nûke pêngavek hatibû. Bes ew pêngava plan û karkirî bû. Belê. Mamosta tu pêşbîniya fişarên serbazî ji layê Iraqê ve bo ser Herêma Kurdistanê dike yan ne? Min bera nûke jî behs kir. Ez bawer nakem eger hat û Emrîka gulûpê kes ku helneket an Îran. Ez bawer nakem ew duberekiyat mabeyna mala Şîî û Sunnî de hey. Îranê dibêtin Iraq biçek bera û hêminî biçîtin çimkî destê Îranê pitirê ser Iraqê hey. Belkî em Tirkiye ji texekî bende çi dî bên. Ez ka Emrîka çi dibêt? Ez bawer dikim şerê serbazî heke li vêrê li wêre heçekî biçûk çê bîjî bes wekî giştî şerekî seranserî çunkî ne Emrîka rêka det ne Îran rêkê det ne ev dinya nav navneteweyî dê wêrê Kurd mînî ka Kurd dîv dengê va mileta evê dibêjine me biken neken em dî du dengê kê çîn em dîv dengê eqlî çîn du dengê atifî çîn du dengê kê çîn dibêtin siyaset fen marsel mumkînat e siyaset ne bi tehedî ye siyaset ne bi hindê ye bi înadê ye kerbê nayê kirin siyaset Proseseke eqlanî waqî ye. Belê. Mamosta eger em behs li Bexda bikin ku wê çi merc hene ku dibêjin ev mercê xwe danê der layekî ku bêjin ku layê dî bêjin bila Kurd referandum bikin bila Kurdan dewleta xwe serbixwe hebîtin bes pa mercê me ev ne. Tu mercên Iraqê çi dadibînî ku ya razî bitin li ser dewlet damezrandina dewleteke Kurdî? Ez partiya wextê xwe li sala 91 de bû Tariq Ezîz Jinekê navê Hemîda Ne'ne çavpêkeftinek gelek wekî wek kitêb. Ew ê got wextê xwe da notoyekî Sedam Husên gote Kurda heke hewe divêt we sê parêzgeha îmkane dewlet ez bera her kesek dê îtirafê bi dewleta hewe bikim. Heke nûke jî Kurd bêjin em ava sê parêzgeha ne dê reaction yanî dê redfe'la Ereba û layê dî dê kêmtir bîtin bes helbet heke Kurd bes bes ev sê parêzgehe em dê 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 xiyanetekê li xwîna şehîdê xwe keyn. Xwe sala heftê jî me diçe ev sê parêzgeha me hebin. Kêşa me serekî madê 140 ew Kerkûkê û lanê dî Şingar heta dîmayekê ser hindê ye. Ber hindê tiştê dilgiran bû wan madê 140 bi taybet jî Kerkûk e û lanê dî ye. Wekî heke ev sê parêzgeh bin çi kêşe nabin. Bes Iraq nûke kur ev tiştê medya behs diketin an tiştê komelayetî behs dikin. Iraq hemû merca rexist diket da ku Iraq Kurda tewrî diketin. Lê miletê yekgirtî Emrîka, Brîtanya û layenê dî ew mercê têne behskirin bo Kurda danin ku ez bawer dikim ne ku wekî jêder ez dibêjim wekî ez tê digihim. Kurda daxwaz kirî ku li Umem el Mutehîde Kurda kursiya wekî Felestînê hebîtin û cihbecêkirina ew madê destûrî nehatine kirin an ew xalê nakok di navbera Bexda û Hewlêr de yanî layenek ku miletê Êgirtî bên çavdêriyê ser bikin an serpereştiya wê bikin ku bo cihînana va xalê nakok ez bawer dikim wekî tê de belav kirin ji 18 heyva bo sê sala ev xalê nakok hemû bêne çareser kirin. Belê. Mamosta eger em peyva dûmahiyê ji cenabê te werbigirîn. Peyva dûmahiyekê em her tim çi biryareka bideyn, çi reftareka bikeyn, xwîna şehîdê xwe ji bîr nekeyn, zarokê şehîdê xwe ji bîr nekeyn û ev qurbaniyê mezin me dayn nekeyne dîsa nekeyne qurbaniyeka diya înada xwe ya nezanabûna xwe, em pitir biya wî bideyne eqlî, bideyne mantiqî û waqiî karê xwe bikeyn. Belê. Mamosta Muhsin Osman endamê Civata Hunerên Iraqê zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Zor spas. Belê berezan niha jî em hatine dûmaya xeleka xwe ya Avrikê ji bername hewe rojane bername êvara batinan pîvê çendî ku me çiya bîtin ta çendekî xizmeta hewayê berez kiribîtin. Ta min û xelekeka dî û babetekî dî xwedî harîkar û piştevanê me hemiya bîtin xatira hewe.